Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn arjî Allahê Rabbi alemê selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval hogirê wî gudriya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqay û peyrê çû şopan bimeşin heta roja qiyametê. Ji kîtaba Riyadus-Salihînê em di behsa xêra birçîbûnê yanî feyda birçîbûnê çiqas e. Însanî têr bê baş e yanî birçî bê yanî ne birçîbûna ku ji nêza bimire û ne têrbûna ku wî di zikê xwe dagire di derheqê wê de hedîsan dibêjin. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam û digel ashabiyê xwe çiqasî kêmayî û zehmetî û tuneyî dîtina di behsa wan de hinek hedîsa em ê bibêjin. Xalitê kurê Umer ê Edewî Xwedê jê razî bê ew dibêje dibê xetebena Utbetu binu Xezwan dibê Utbê kurê Xezwan ji me re ştexilî waezek kir. Ev Utbe jî wekane emîren alel Basra waliyê Basrayê bû. Utbe waliyê Basrayê ye roja înê ji me re xutbe kir xwînê. Di xutba xwe de fe hemîdallaha hemdê Xwedê kir wa esna aleyh pesnê wî da û summa qala got emma ba'd got fe inne dunya qed azenet bî surmin dinyayê bi me daye fêmkirin ku baya ez ney baqî mam yanî ez tune me dinya dibê ez î ney baqî mam dinya bi me tê fêmkirin ku dinya ne ebedî ya dinya wê xilas bibe we wellet hezzaa wilo bilez pişta xwe daye ma û diçê yanî dinya dev ji me diqere heya me jê nîna we lem yebqa minha illa subabetun ke subabetil înayê yanî di binê yanî di dinyayê de nema illa wextê ku tu firaxekê tu bê azê ava wê birjênim tişta ku îdî hinek tê de bimênê Wextê ku xweyê wê, wê firaxê, mesela stilek av a, stila avê birjêna çi di binê wê de meha ew tiştekî hindik dimênê. Yanî dinya jî bi lez dev ji me diqerê, diçê pişta xwe dê me tiştekî hindik jê maye. Yanî qiyamet nêzîk a. Tiştê mayî jî bêqîmet a. Û gelê însana we innekum muntaqîlûne minha û nê ji vê dinyayê herin Welatekî, maleke ku la zewale la xilasiya wê nîne, yan cenet e yan cehneme ye, her du jî ebedî ne. Ê hey hûn ê çin? Fentaqîlû bi xeyrî ma bi hezretîkum, yanî emelê salih, tiştê qenc li ba we çi ye, bi emelê salih hene wê dinyayê, ne tevlî guneha hene wê dinyayê. Lewra feinno şanuha qed zukîre lena, ji me re hatiye behskirin, yanî Pêxember ji me re gotiye ennel hecera, Kevirek tê avêtin di kûrayiya cehnemê de û 70 salî nagihê binê wî. Yanî cehenem wiqasî kûr e ku kevirek were avêtin ji serê wê heta 70 salî ji nû digihê binê wê. Yanî wiqasî la yudrîku leha qe'ren wê jî nagihê binê wê. Hingî wiqasî kûr e. Û wellahî letumleenne û wellahî jî ev cehenem wê tijî were tijekirin. Yanî ev cehenema ku kevirek were avêtin 70 salî negihê binê wê, Holqasî kûr ev ceheneme wê tijî bê. Qeymût mê ne ecêmayî ji vî tiştê. Û dîsa ji me re hatiye behskirin, yanî pêxember gotiya, navbera her du kevîkê derî ê deriyê cenetê miqasî ferehiya 40 salî ye. Yanî derî, mesela deriyê me ez ê bêjim metrek e, metrek û tiştek e. Deriyê mala. Ha deriyê hewşa belkî du metre bin. Navbera wê stûnî wî stûnî. Navbera her du stûnê derî ha ger ê hindir û bin metrekeke, metreke ku tişteka, metrek û 10 santîme ê hewşa bin belkî du metre, sê metre bin. De îdî navbera deriyê cenetê, navbera her du stûnê deriyê cenetê bi meşa 40 salî ye. Yanî cenet û qasî deriyê wê ferah a. Û wê Rojek bi ser cenetê de were gowilo tijî bûa rê nemaye ji zîhamê yanî hengî însan ketinê de cih nemaye. Û tê bîra min ez ji hevalê pêxember ê hefta bûm. Yanî ji heft heba ez jî yek ji wana bûm. Em ji heft heb ashabiyê pêxember bûn xwarin dest me nediket. Îla. Awarek û şecerî. Ji pelê dara pê ve me tiştek me nedixwar. Xwarin dest me nediket wextekî. Heta lêvê me diqelişî. Hengî me pelê dara dixwar, xwarin dest me nediket, lêvê me qelişîbûn. Û tê bîra min ku kurikek bi dest min ketibû kurkek. Me ew kurk me kire du şeq navbera xwe û Se'dê kurê Malik da. Nîvî min nîvî wî. Her yekê ji me îzarek. Îzar çi bû? Awa ku weke mol pêşa xwe wek pêşmalekê girê bidê. Yanî wek etekekî me ji xwe re me çêkir. Nîvî min ji xwe re kira pêşmal û nîvî Se'dê kurê Malik ji xwe re kira pêşmal. Û dîsa Öyle mesele ne xelasî tamam. Û vaya em her du jî îro em bûne serok. Li ser bajarekî ji bajar. Ew bûbû waliyê Basrayê û yê dî jî bûbû waliyê dervereke dî. Û dîsa ez xwe bi Xwedê muhafaza dikim. Yanî Xwedê min muhafaza bike ku di nefsa xwe de ez xwe mezin bibînim û li cem Xwedê ez ê biçûk bim. Yanî ez xwe rabim xwe li ba we mezin bikim û di nefsa xwe de bi çavekî mezin xwe mêzênim û li ba Xwedê ez ê biçûk bim, bêqîmet bim, ya Rabbî tu min ji vê muhafaza bike. Ka bigire û veke nê. Hawa cimî dî. Çi? Yanî wextekî eshabî Pêxemberê aleyhîsselatu weselam aha bi vî halî bûne serê ewil dewra Îslamê ya ewil de peyra xwe teala ferehî ji wan re vekir. Ji Ebû Mûsayê Eş'arî dibê diya me Aîşe kurkek wek gumlekekî û wek pêşmanekê stûr derxist Guha Resûlê Xuda wextê ku rihê wî hate standin wefat kirî, ev her du qetê wî yê cila hebû. Qetek cil weka şûna gumlek û qetek jî wek pêşmanekê li xwe bipêçê, ev her du qetê cila bû. Cilê wî dî nebû. Ji Sadê kura bî Weqas Xwedê jê razî bê, Dibê ez ê ewilê ji ereba got tîr û kevan avêtiya diriya Xwedê de, fîsebîlillahî, diriya Xwedê de. Innî le ewwelul erebî. Ez ewilê ereba me got tîr avêtiya diriya Xwedê de herb kiriya. Û û me pêxember re me herb dikir, xwarin dest me nediket ji xeynî pelê hublê. Hubla û jî darek a. Wiha ev dara semûrê. Yanî pelê va her du dara pê ve me nedixwarin. Heta yek ji me diçû destava xwe ya biçûk weke ku pas mişkula bike. Yanî me çilo pas mişkula dikir eynî me jî me wilo. Yanî zip û ziwa. Destava me ya mezin zip û ziwa weke mişkulê pas. Ji bo ku çi? Maluhu xiltun. Yanî ziwayî bû. Pelê dara, qalûşê dara em ê bixwin. Helbet wê weke pas wê mişkul çêbin. Mana xwe. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bît bê Resûlê Xwedê gotiye, Ya Rabbî! Rizqê malbata Muhammed bigerêne qût, yanî ku heme têra wa bikê. Weke dibê nanoziko. Pêxember aleyhisselam ev dua kiriye û bi rastî jî pîrekê wî, malbata wî yanî heta wefat kirin jî yanî xwarina wan nanoziko bû. Heme got îdara wa bikê. Got bê wilo li ser hev, serweta wa, mal û milkê wa wê hebê na. Heta diya me Aîşe di hedîseke dî de me bûrand, digot carna deh heyv derbas dibûn di mala pîrekê pêxember de neh pîrekê pêxember bûn di mala neh pîreka de jî sîtila xwarinê neçûwe ser agir. Yanî xwarina germ, xwarina kelandî mala ve çênebûwa. Ê gona xwe we çilo îdare dikir? Goma bi av û bi xurma me derbas dikir. Ev hedîsa Ebû Hureyre jî hedîseke zaf balkêş e. Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê, dibê ez sond dixwim wî Xwedayê ku jî pê be tî îlah nînin. Gelek caran in kuntu le a'temidu bi kebidî alel arzî min gelek caran zikê xwe tavêta yanî min kezeba xwe tavête ser erdê ji nêza. Yanî hengî ez birçî dibûm min xwe ser zik tavête erdê. Yanî min hew îdare dikir nava min virt û bana ez ê xwe bi ser ûr vavêjim erdê û ûrê xwe deqana bi erdê ve bizelqênim ka min ez wilo hinek îdare nakim. Û gelek caran min kevir dayîna ser zikê xwe ji birçî ya. Ev Ebû Hureyre yek ji wanê Eshabû Siffa ya. Wanê ku feqihê di mizgefta pêxember de taleba ilmê dikirin, feqihtî dikirin. Zilam bûn, giregirê zilam mabûn. Dibê rojekê ji nêza Welaqed qa'adtu yewmen ala terîqihim ellezî ku yexrucûne minhu dera rêya ku însan tê re çil û tên min çû xwe avête ser devê rê. Yan ji nêza min îdare nekir a çûm min xwe avête ser rê min got ama belkî însan in di min bibûrin min bibine malê xwarinekê bidine min. Dibê pêxember ber min re derbas bû keniya wextê ku bi çav min ket fetebessema. Tebessum kir û fêm kir di rûyê min de û di û di nefsa min de fêm kir ka çi bi min hatiye yanî ez birçî bûma. Ji min re got ya Aba Hir! Min got libe ya Resûlê Xwedê. Got were îlheq xwe bigihêne min. Û çû derbas bû. Alpey çûm fedexele kete malekê de feistazena taleba izinê destûr xwest ji xwediyê malê. Xwediyê malê jî izin da. Ez çû mala belkî belê çû mala pîreke xwe. Fedexeltu ez jî ketime hundirû de. Fewecede lebenen fî qedeh. Mêzan got stilikê de weke zerike tasekê de şîr heye. Ji pîreka xwe pirsî min eyne hazel leben? Got ma ev şîr ji ku dê hatiye? Îdî gotin ehdahu leka filanun ew filaneto. Got filan pîrekê ya filan zilamî got hediye ji te re aniye. Pêxemberê me jî malê zikatê nedixwar, yanî zikat li pêxember û malbata pêxember nadiçû. Lê belê hediye qebûl dikirin. Erê ço mala pîreke xwe, hela ewil beriya ku wî şîrî bixwê dipirsê ka ji ku dê hatiye. Heke yê zikatê bê deqene nexwê. Feqale got Feqale qale Aba Hir, Pêxember got, Ey Aba Hir, min got, Libe ya Resûlê Xwedê. Qale ilhaq île ehl suffa fed'uhum lî. Got, Hera nav ehlê suffayê, yanî wa feqihê li mizgeftê, got, Va ke wa bila werne cem min. Qale dibê wa ehl suffet îdî Ebû Hureyre dibêje ehlê suffê kî ne? Mêvanê Îslamê ne. Yanî wanê ku li mizgefta pêxember dimênin û xwe dielmên ilim, ayet û hedîsa ezbere dikin û ji îslamê re xizmetê dikin. Ewan ez bê mêvanê îslamê ne. Êdî min got la ye'wûne ala ehlin yanî ev ne na. Ehlê sufe kî ne? Mêvanê îslamê ne. Bi ser ehlê xwe de naçin, bi ser mal û milk de naçin, bi ser ti kesî de naçin. Yanî xwe weqif kirine ji xizmeta îslamê re, ji ilm re. Ne malê wa, ne zarokê wa, ne pîrekê wa tiştek nebû, xwe fida kiribûn ji ilmê re. Û wextê ku we kane îza atetu sedeqetun û çiqa ku sedeqeyek hatibane ji pêxember re, ew sedeqe dişiyan da ji ehlê sufayê re û dest nedidayê de. Lê wextê ku hediye jê re hatibana, arsele îleyhim, dîsa pêxember ji wan re dişiyan û asaba min û pêxember bi xwe jî jê dixwar. Heke malê zikatê bana, hemû ji wan re dişiyan, nedixwar, lê ku hediyekek bana wî, wî jî dixwar û dida wan jî. Wa eşrekehum fîha ew jî dikine şirîkê wî. Dibê wextê ku ji min re got here baka wa, fesaenî zalîka, wilo bi min nexweş hat. Yanî ne li keyfa min bû. Ya min got ez ê birçî me û ev şîr bi zor têra min tenê bike yanî. Fequltu wa ma hazel lebenu fî ehlî sufa, ma ev şîr ji ku wê têra ehlê sufayê bike? Yanî zergek şîr e û ehlê sufayê zehf in. Kuntu eheqa en usîbe min hazel lebenî. Min got ez layîqtir im ku ez vî şîrî bixwim şurbeten eteqewwe biye dixwin ez pê bi qewet bibim. Fe îza caû wextê ku îdî hatin got here baka erê weke dilê min de ne wilo xweşiya min bû lê min çû ba kir emrê pêxembera mecbûran bênin bêne cih. Emrê min kir ku şîr li wan bigerêne. Fekuntu ana u'tîhim, min şîr dida wan. Û min hêvî nedikir wa ma asa en yebluxenî min haze lebenî. Yanî min hêvî nedikir ku ji min re bimênê, bigihê min, behra min ji te dimênê. Û welem yekun min taatillahi we taati resûlî biddûn û ji xwe lazim bû ku em îtaiya Xwedayê Resûl bikin. Yanî ev şîr bi zor têra min bike û ku rabe ka li wan bigerêne. Welew têra min neke jî ji min re nemêne jî emrê Xwedê û Pêxember lazim e were cih. Feateytuhum, ez hatime cem wa, fede'ewtu min bakire wa, feeqbelû wa ji berê xwe da malê, we iste'zenû izin ji Pêxember xwestin, feezînenû Pêxember ji na wa da. Û weaxezû mecalîsehum minel beyt her yekî cihê xwe li malê girtin rûniştin. Got ya Eba Her, min got belê ya Resûlê Xwedê. Got raje tasa şîr û bide wan. Dibê min rahişte tasa şîr û min da wî zilamî dibexwar dibexwar heta got têr dibexwar û zerik dida min û min da êdî. Wî jî dibexwar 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 heta got bê êdî bes yanî heta têr dibexwar. Dîse zerik dida destê min û min da êdî min da êdî heta ez gihame cem pêxember. Weqed rewiyel qewmu kulluhum. Wî qewmî yanî vê eshabû sifeyê hemûan jê têr xwar, jê têr bixwarin. Dibê pêxember rahişta tasa şîr û danî ser destê xwe û li min mêzand û tebessum kir. Got ya Eba Her, min got libe ya Resûlê Xwedê. Got ma îdî ma ez û tu? Min got belê ya Resûlê tu rast bêjî wela ma ez û tu. Erê. Bi dena xwe got rûne û vexwe. Dibê ez rûniştim vexwar. Got vexwe, min vexwar. Û ji min re hey digot vexwe. Heta min got ya Resûlê Xwedê welay ez sûn dixwim wî Xwedayê got tu bi heqî şandiya îdî hewr rê tê de heye ez şîr bixwim yanî rê nema. Qala Fe arinî got ka tasê şanî bika. Fe a'teytul qedeha min qedeha şîr dayê da û hemdê Xwedê kir û bismilahî got û wî jî tiştê mayî ji ber me wî vexwar. Tasek şîr bû. Xwedê Teala wisa bereketê xisê da got têra wî Eshab-ı Suffayê û têra hemûa jî kir. Ewil got wextê got here bakewe yanî ji wê tasa şîr ancak yekî tenê têr vexwar bane. Got min got kotek têra min bikî. Aydî Pêxember aleyhissalatu vesselam vî hawayî Erê bereket Xwedê Teala ê xistiyê da jî mucîzeke Pêxember bû aleyhissalatu vesselam. Bes e. Belê gelî temaşevana em hêvîdar in ku hûn vê weşana me ya zindî bi hevalê xwe re parve bikin Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Belê. Wa axiru dawana elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn arjî Allahê re min û Rabbê alemîn.